Silav, ji destpêka şerê Îsraîl û Hamasê ve di heftê cotmeha sala borî de komek bi navê Berxwedana Îslamî li Iraqê hejmareke mezin ya êrîşan li dijî hêz û bingehên Amerîkî li Iraq û Sûriyê pêk aniye. Ew dibêjin ev êrîş bersiv in hember piştgiriya Amerîka bo Îsraîlê di şerê Xezayê de. Di êrîşa wan ya herî berçav de di 28ê Rêbendanê de li dijî bingeheke Amerîkî li Urdunê ku nêzîkî sînorê Iraq û Sûriyê dikeve, sê leşkerên Amerîkî hatin kuştin. Ew êrîş hefteya borî bû sedema zincîreke êrîşên Amerîkî li dijî bingehên wan koman li Iraq û Sûriyê. Lê gelo berxwedana Îslamî li Iraqê kî ne, çi dixwazin û kî piştgiriya wan dike? Berxwedana Îslamî li Iraqê ku bi erebî jê re dibêjin El Muqaweme El Îslamiye fil Iraq ne komeke yekalî ye, lê belê ji çend komên çekdar pêk tê ku ser bi Îranê ve ne, tevî ku gelek gelek caran rêberên wan koman dibêjin ku ew serbixwe ne. Hêza herî mezin û navdar di nav berxwedana Îslamî de Ketayb Hizbullah e. Ev grûp di heman demê de beşeke ji Heşda Şebî ya Şîa û piştgiriya xwe ya siyasî û darayî ji Îranê werdigire. Rêberê wê yê berê ev bi Ebûlmuhdî Lmuhendes e ku di êrîşeke Amerîkî de sala 2020an li Bexdayê li gel rêberê Feyleqa Quds ya Pasdarên Şoreşa Îslamî ya Îranê Qasim Silêmanî hate kuştin. Ji bilî Hizbullah yan Ketayb Hizbullah çend grûpên din di nav refên berxwedana Îslamî de çalak in wekû Ketayb Seyid Şuheda, Hereket El Nuceba û Ensarul Ewfiya li gel hinek komên din yên biçûk. Ji sala 2009an ve Ketayb Hizbullah li cem hikûmeta Amerîkî di lîsta terorê de ye. Ji bilî ku ev kom hemû alîgirên Îranê ne, tişta serekî ya hevbeş di nav wan de dijayetiya wan ji Amerîka re ye. Ew dibêjin armanca wan ji birina êrîşên berdewam ser hêzên Amerîkî û hevalbendên Washington ew e ku leşkerên Amerîkî ji Iraq û Sûriyê derxînin. Ji destpêka şerê Îsraîl û Hamasê ve karbidestên Amerîkî dibêjin van koman bêtirî 160 caran êrîş birine ser hêz û bingehên Amerîkî li Iraq û Sûriyê. Di van êrîşan de him mûşek û him jî dron hatine bikaranîn. Li Iraqê 2500 leşkerên Amerîkî hene, li Sûriyê jî dora 900 leşkerî ku beşek in ji koalisyona navneteweyî ya li dijî DAIŞ ku hêzên Kurdan jî li herdu welatan li gel wan dixebitin. Grûpên Berxwedana Îslamî li Iraqê dibêjin ew ê êrîşên xwe li dijî hêzên Amerîkî li deverê bidomînin heta ku leşkerên Amerîka bi tevahî ji Iraq û Sûriyê vekêşin. Amerîka jî dibêje nuha ti planên wê tune ne ku hêzên xwe vekişîne ji ber ku metirsiya DAIŞ hîn heye.